21 Sibat roja zimanê zikmakî. Belê em wek zanîngehê Feqiyê Teyran xebatên me çi ye em dixwazin îro viya jî nîşanî we bidin. Piştî ku me ew qas tişt ji we re xwend, em îro dixwazin xebatên xwe jî rêya bidin. Armanca xebatên me çi ye? Wek tu dibîne me ji bo ku Kurdî me programek ava kir. Programa me wek tu dibîne tiştan peyvên peyvan peyvan an jî gotinan bi tîpên mezin li ser ekrana me nîşanî we dike. Bi vî vî avayî dema ku ez nûçe dibe gotarek bibe li ser Wîkîpediyayê digirim û diavêjim programa xwe, programa min bi vî awayî giştî li nîşanî we dike û ez jî we re dixwînim. Ka armanca min di vir de çi ye? Armanca min vaya ye. Ez wisa bawer dikim. Gelek Kurd li Bakurê Kurdistanê, li cihê din, li Ewropayê, li ku derê dibe bira bibe, gelek Kurd Kurdî di jiyana wan de tune ye. Kurdî di jiyana wan de tune ye. Hinek Elmanî qisa dikin, hinek Tirkî qisa dikin, hinek Îngilîzî qisa dikin. Jiyana we de kurmancî tune ye. Em viya bi rastî ji xwe re bêjin. Kurdiya akademîk di jiyana we de tune ye. Kurdiya akademîk di jiyana we de tune ye. Em viya zanin. Ez viya bawer dikim û ez li ji bo ku çareseriyê ji bo vî bînim ez hinekî fikirîm ka çi bikim. Ev hat aqilê min ku ez tiştekî wisa bikim û min ji we re got ez ê gotaran li ser Wîkîpediya Azad, li ser Rûdawê an jî nûçeyên din bigirim û bixwînim bi vî awayî. Vê demê wexta dema ku ez dixwînim 21 Sibat roja zimanê zikmakî. Ger kesek ger kesek min vîdeoyê min temaşe bike 21 teba Sibat 21 Sibat ger tu zanibe ez li ser çi qisa dikim Sibat February Sibat wê fam bibe ka Sibat çi ye 21 wê tu nê fam bibe ka çawa ka çawa hejmaran bixwîne roja gelek tiştan jî hûn fam dikin dema ku kesek were qisa dike were diaxive ger hûn fam dike divê hûn qenala min hemû vîdeoyên min a min temaşe bikin ji ber ku ger tu qisa fam dike pirsgirêka te ev e tu nizane bixwîne weke mîna hinek hinek kesan ez jê re dibêjim viya bixwîne wiha dibixwînin zîmanê zîmane nizanin bixwînin lê kesekî bizane bixwîne zimanê a min fam kir zimanê like tu dibîne hûn hin caran hûn zanin lê tenê we hûn bi kar naynin û nizanin bixwînin ji ber vê yekê hûn nikarin fam bikin. Armanca me ev e ku ez ji bo viya gelek vîdeo bi vî awayî çêdikim û me ji sed sedî zêdetir vîdeo ava kirine. Di li ser qenala min hûn dikaribînin li sedî zêdetir ez bawer dikim sedî zêdetir e ji ber ku tenê vîdeoyê min ê li ser Wîkîpediyayê Wîkîpediya Azad min gotarên li ser girt û xwend ew sed in. Ez viya pir xweş zanim ew sed in. Min bê wan jî vîdeo çêkir ê tenê li ser Wîkîpediyayê sed in hemî sedî zêdetir in. Min hemû bajarên hemû min hemû bajarên li ser hemû bajarên Kurdistanê min vîdeo çêkirin min ew parve kirin hemû bajar hinek bajar min gelekî gotar nedîtin ji ber wê min hinek nenivîsandine lê dora 40 an jî 40 an jî 45 vîdeoyên me ne ji bo bajaran hene. Wekî din min li ser li ser kesên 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 nas min li ser wan vîdeo çêkirin wek Yilmaz Güney, wek Feqiyê Teyran, wek Ehmedê Xanî min li ser hemiya vîdeo çêkirin. Lê nayê bîra me ew çiqas bû ew ji dora çelî bû ez difikir dibêjim belku nayê bîra me lê me li ser kesan li ser gelek kesan me vîdeo ava kirin hûn dikarin vana giştka temaşe bikin û ger hûn dixwaze ez tiştekî bikim ez tiştekî çawa bikim hûn dikarin viya jî ji min re bêjin ha ger tu tiştekî wisa bikî ser wê bibe baştir bi bi rastî vîdeo te na wisa nexweş in û bi wî awayî xweş in hûn dikarin viya jî ji min re bêjin. Û me gelek vîdeo çêkirine hîna çi qas kenda şopînerê me hûn zanin. 66 şopînerê me hene. Ev e zimanê kurdî. Divê divê em bên alîkarkirin ku divên alîkarî li me bike. Ji ber ku hinek deman ez xwe re ji xwe re dibînim û xebatan li ser vir dikim. Di rojekê piştî çend rojan ger qasî ku ez alîkarî dixwazim negirim wê ez ji bo çi dikim ez ji xwe bipirsim. Ji ber vê yekê kesên ku ne me tenê kesên ku li ser kurdî dixebite kî dibe bira bibe hemiya bişopîne û hemiya û alîkarî hemiya bike. Zor spas.